ایروژی شاروپفچون دناوبرا هێزن کوردی و چەکدارên teroristên Daişê li texên rojhilatê bajarê Kobanê berdewam in û hêzên pêşmergeyên Kurdistanê gundên dibin kontrola wan çekdaran topbaran dike. Li gorî çalakvanekî li xala Tirşehîrê ya Sînorî di navbera Kobanê û Tirkiyeyê got îrojî şaropevçûn di navbera hêzên YPG peştevaniya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê ji aliyekî û çekdarên teroristên Daişê li aliyekî din li taxê rojhilatê bajêr berdewam in û hêzên pêşmergeyên Kurdistanê gundên Rojavayê bajêr bi top û mûşekan topbaran kirin. Û çalakvanê bajarê Kobanê her wiha ragihand got balafirên hevpêmaniya navdewletî îro taxa Kaniya Ereban li rojhilatê bajêr bombebaran kirin. û di encam de dehan ji çekdarên Daişê hatine kuştin. Ji aliyekî din ve fermandeyê hêzên pêşmerge li Kobanê Ehmed Gerdî ragihand got çekdarên Daişê êdî nikarin bergeriyê li xwe bikin û ji ber wê yekê di paşveçûnê de ne. Ehmed Gerdî her wiha ragihand got van çend rojên borî de hêzên Kurdî li aliyê rojhilat nêzîkî kîlometrekê pêşveçûne û balafirên hevpêmaniyê jî bi wan re alîkar bû û got Kobanê ji teroristan wê bêpaqij kirin û ew çekdar jî dixwazin sedemekê ji xwe re bibînin da ku ji bajêr vekişin. Wî fermandeyê hêzên pêşmerge her wiha got ji dema hatina pêşmergeyan boy Kobanê ziyanên şeriyê hêzên Kurdan kêm bûne lê yên çekdarên Daişê gelek zêdetir bûne got niha nêzîkî di 107 termê wan dibin xaniyên rûxandîne û zêdetirî 6 termî de dibin destê hêzên Kurdan de ye. Hêja gotinê got ev e heftê rojane çekdarên rêxistina terorîsta Daişê êrişên xwe li ser herêma Kobanê dest pê kirine û ji wê demê ve şaropevçûn li wê herêmê berdewam in. Ji bo bernameya Ark, Raman Heso.